Ez helbestvan im û nivîsê min jî hene. Yanî du mesrehiyê me hene, yek kurmancî yek erebî. Bes ez newefiqîm bi her dua de nehatin, yek jê hat dizîn li Lubnan û hat mesilandin bêyî min û a erebî jî şirûtin ji min xwestin bi şirûtê wan bijî neanîn. Hebkî serê me eşk e adeten. Wextê ez bûm min dest bi nivîsendinê kir, ez wê çaxê li Qamişlo bûm. Min dixwend yanî ez talib bûm. Belê. Yanî rejîm dihat wê derê teban. Di wê wextê ku em zaro bûn, di wê wextê utla havînî de dihatin wê derê, yanî yekî derekî bihata, sehwek wî hebû, seyterak wî hebû. Belê yanî gelekî miz'ic bûn. Ê bi Xwedê dizanim min kêfa min biçûkanî ji gotinê wek hevr dihat. Yanî deverê wek strana min lê guhdarî bikira, xas stranê gul oda çêdibûn, ê li radyo de meselen li ber îzaa Bexdayê bûn. Wexta gol û gotin dibû qafiye, qafiye şêrîn dibî yanî. Belê femê teqrîben zimanê min zimanê gund e û hinek şi'rê Melayê Cizîrî teb'an dîwana wî li cem min hebû min dixwend û ê Cegerxwîn hinek hinek firata qesaidin wî digihan min, helbestin wî digihan min. A belê fe ez wilo bê hemdî xwe ji uşşaqê qafiyê bûm, ji uşşaqê ku meselen gotin li hev were.